Yanî ez ê bi zelalî ji te re bêjim, xwediyê min ji eltem û tune bî. Gava hatî kuştin. Gavê ez înternetê birim li ser Facebooka dera hir û giş bîne hevalê Mişel, ez dibîm giha ku hevalî me hebî çi em hatin kuştin yanî. Kesî xwe li dorê me neda hev. Em em roja din a din em saet û siya em ez gihîştim Qamişlo em Mişel raşteqlê ku got ez herim ku derê guher malê Ebdirezaq ez çûm malê Ebdirezaq Birayê wî teban nêzîkî garajê ye û piştra jî Mişel ê ê yanî ala esas li ca min ê warê wir min nizanî wî hereke min dî kurê wî Marsêl hat got divê em herin got li derva ye Ebdirezaq min re got Marsêl li derva ye ka em çilo bikin min got ne hewcikî em biskinin em berê berçavin yanî heva tişta ji me ve zelal e Mişel yanî wekî dibê li mal ranazê û berçav e. Berê tehdîdat ji me re hatine ji hemû Ewropayê. Fe em rabîn min got bila nesekinê ku em herin em çûn malikê wê mizociyar dibêjin Heyil Xerbî çî li Qamişlo ez baş nas nakim. Min dî li wê derê rûniştî saet sê bîn îngê. Saet sisiya em rûniştin û piştî piştî nîv saetekê tune bî me dî ew Mişelo ew kurê wî Marcel hat got bab muherib telefon dike. Got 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 divê hûn saet 50 xwe amade bikin em ê we derbas bikin. Yanî wê rojê Mişel wê derketa Tirkî. Yanî ji Tirkî jî yekê biçe cîn din yanî li Tirkî jî nedimaz. Erê wî xwe amade kiribî wê rojê ê derketana saet saet ez nizanim nihe ez nizanim dihe ez nizanim çi mew'id bî. Leano me ev tişt bir behs nekir, em nigihawîn hev. Bes piştra ku min dî li saetê nirî ku saet çiqa ye? Zahîde min got saet çar e. Ê got divê saet pênca ku wela ez nala heqînim ê Marcel got ê bi ecel be. Yanî siba ku xem nake û û piştî wê piştî wê xortikî telefon kir navê wî jî Şêrko ye, Şêrko Xelîl ji Hesekê ye. Ez baş nizanim hîn melûmat li ser. Hew jî hevalekî me bî. Got ez ê bêm cem we. Mişel got her wî jî hûn e. Ji ber ino Mişel ji wî re bêje îşte ez ê herim û divê hûn kar bikin û wek me me yanî diwasînê ye. Hat çû Mersêl çû hew jî hanî û em rûniştî bûn û me dî dengê derî lê ket. Û hana yanî bêdengî ket hewşê, hewşa malê û piştî deqokê yanî saet pênc bîn min sekir î li ber yekî li ket hundir û klaşinkof di destî wî de ye û li ber mişel sekinî û lê da yanî ne hatibî bi me re dengkê û ne hatibî bi me re biaxife û ne hatibî bi me re hîwara bike hatibî li me xê yanî. Belê. Ew lê xist min me a yekê dît min dî gi gi çû ber wî ez rabîm pîşê min ya wek wek ez nehêlibim yanê. Lê xist û li min jî xist û wilo bûye.